کە 18 خانم بەشداریان کردووە لە باشوور و ڕۆژاوای کوردستانەوە. کۆی گشتی تابلۆکان 42 تابلۆیە، خۆم دوو تابلۆم نمایش کردووە. گرنگی ئەم جۆرە پێشانگایانە لەوەدایە کە بە درێژایی مێژوو نەیاران و ناحەزانمان لە یەکیان پچڕاندوین، دایان بڕاندوین، پارچە پارچەیان کردوین. ڕاستە دوو ستایلی جیاوازی ئیشکردنە، دوو فۆڕمی جیاوازی ئیشکردنە، بەڵام دواجار هەم هەردووکی هەر کوردیە. Karê min qala hicra Rojava bi şekil am dike ser jinên şehîda kar dibêje, ser jinên Rojava, sewret Rojava bi şekil am dibêje. Her çar lûhe jî ser jinên Rojava ne. Hatina bajarê Silêmaniyê pêşangehek me bi hev re heye. Jinên Rojava û jinên bajarê Başûr. Em gelekî kêfxweş in ku ev derfet çêbû. Me kulturê hevdu nas kir. Ji xwe em ji hevdu jî ne dûr in. Bes lê derfetek çêbû ku em hevdu bibînin. Awayê ku ez pê kar dikim awayê tebîrî ye. Ez jin gelekî diresimînim. Ji xwe ev pêşangeh jî pêşangehê jinan e. Wek em dibînin neh tabloyê min hene di vê pêşangehê. Yek ji wan ev e. Hêvî. Çawa ku em hêvî em hêvî didirûn navî wê. Em dibînin jineke piçkî xemgîn e di remediyatê rûniştiye. Ev tê wete ino ne naskiriye rengê wê çi ye. Lê hêviyek wê piçûçik heye vê derê ye. Ev hêvî çêbûye, ev jî rojavayê me heyî ye. Lê berve dawiyê diçe. Em nizanin ê çawa bibe. Em bi hêvî ne ku wilo bimîne. Vê xweşikiyê bimîne bibe wek baskek, baskek ji her jinekî re. Ev tabloyê du jî bi navê çûndin e. Çûndinê kesên ku em ji wan hez dikin, em xemgîn in çûndinê wan. Em dibînin çawa hîne em bi wan digirin û bîranînê wan li cem me ye lê ema hêdî hêdî diçin. Ev jî ez behsa min gelekî dixwest qala şehîda bikim. Çawa em wan diparêzin, çawa ew jî em parastin dema ku xwe ji me re fîda kirin.